Mesut Kaya nivîsî ez ê bikim. Dikarim nekim jî. Nizanim. Sibehekî ez ê ji vir herim. Çima ne êvarekê? Nizanim. Sibehekî an êvarekî ez ê herim. Hîna çûyîn heye. Axir mirin dijî hîna. Sedeq. Baran diçipe, bên diçipe, kulîlk vedibin, teşî dirêsin, bad fîzîne, ax dinirmije, can dişikî, şêne sikak, xaxe welat, perdel aliye, kitêb vekirî, saz bi reng e, gîtar bi ceng, evdila qeşeng e, porê wî bi şehe, dibiriqe. İstikrarlı hayat hakikate dibêje jinik. Çi istikrar û çi hal xweha min. Welleh tiştek din ji qûna me nayê. Zexelbûna me bû istikrara xelqê. Bêlo me be. Tew îje heqîqet. Wî pepû. Me li bavê xwe zêde kir. Bes. Nebû. Ez ê herim. Rojekî difirim. Yek bi yek di ser bajara re derbas dibim. Roja min bi dawî dibe. Dadkevim hew. Xelas. Di qulika şûjinê re derbas. Çima ne derzê nizanim. Zêdeyê me ye bavê min. Ne ewqas. Ji serê me zêde ye ev tinaz. Heqeten bes. Xelas. Carekî ez ê biteqim. Çima carekî? Çimkî mere nikare du caran biteqe. Ewqas. Hadel heqê tûpil bombe kidê kidê. Dubare. Hadel teqê tûpil bombê dikê de. Bi carekî re diteqe tîpê îbragazê. Sikak diheje. Li sûka ga zarokekî ereb baz dide. Dişemite. Di merdîwanan re gindir dibe. Telq û telq. Tip. Li ber lingên min disekine. Çi bû dibêjim? Deng naçe. Ha hew. Tu ji kê radibê? Radibe ser xwe baz dide. Dikeve hewşa qesrekî. Bêhna misk û emberan tê bivêlê. Kevok li ser seran dizivirin. Şirîna ava kaniya ye. Kulma xwe dadigire. Peskûviyek tê vedixwe. Pinpînîkek çîlî spî xwe li ser bêvila peskûviyê datîne. Di derê re dadikevin hundir. Her tis vediciniqe. Law hela bisenin dibêjim. Sekin tune. Her yek dikeve qulekî. Li wir dixwazim carê din biteqim. Lê çi fêde mere cara duda nateqe. Bêhnekî ez ê bisekinim. Dibe bêhna dawî be. Çima nebe? Ne me got axir mirin dijî. Bila bijî. Ne ji mirinê jî ba me yê çi xwelî li serê xwe bikira xweyê. Welleh zor e. Bê mirin jî jiyan nabe. Hûn zanin ne? Min nizanîbû. Wê rojî yekî got axir ji xwe re mirin. Nizanim mere çawa ji xwe re bimire. Gelo dibe mere ne ji xwe re lê ji hinin din re bimire. Dibe. Dibêje Bilal. Heta dibêje mere tu carî nikare ji xwe re bimire. Mirin axlebe mesele zindiya ye. Heqet dibêjim. Mesele miriya çi ye hêja? Mesele nîne kaka dibêje. Çawa nîne kaka dibêjim? Aha mesele li vir e.
گوهک سازی جدینه عبدالله و دبیجه جیانا me perçe dikir yarê perçe dikir aha mesele ev e dibêje Bilal ya Rabbî dibêjim em ketin çi güyî qerar etdim ez ê bêhnekî bisekinim nebêjin qey bêhna dawiye şevekî ez ê rakevim an berêvarekî nizanim sibehê wê kulîlk vebibin wê newal bibişire av beherike kuliyên berfê dakevin xwarê pelê çil û bweşin teht şil û lat zer bibin şikeftên kufarî tije kewş bibin berû bigindirin du diqatan re hilkişe pisîk li ber sobê binore qehwe li ser bizotan bikele dîkê cîranan biqîre çêleka me biore sinca me bêhn bide dibe nede jî bila nede û dibe nebe jî bila nebe lê ez ê rabim û bikim dibe nekim jî